Radyoya Dengê Germ, dengê to yê hawlatiya. Kanala Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 27 Hezîranê 2024 pêncşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çesa nûçe. Belê parêzena ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo serlêdan kirin. Rêber Apo di bin tecrîdekî giran de ye û 40 meh in bi tu awayî agahî jê nayê girtin. Parêzeran ji bo karibin biçin Îmraliyê heftê du caran serlêdanê dikin. Îro jî serlêdanekî nû pêk hat ji parêzerên Bureya Hiqûqa Sedsalê Rûzan Akîba, Suzan Akîba, Îbrahîm Bîlmez, Emran Emekçî û Cengîz Yureklî ji bo hevdîtinê serî li Serdozgera Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Di hema demê de parêzeran ji bo hevdîtina li gel Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî serî li heman saziyê dan. Serdozgerê Komara Înfazê ya Bursayê mafê hevdîtinê bi periyodên şeş mehan carekî bi hinceta cezayên dîsîplînê asteng dike. Li gelek welatan çalakiyên diyalogên bi Öcalan re jî pêk hatin. Di çarçova kampanyaya diyalogên bi Rêber Apo re li gelek welatan welatan çalakiyên cuda çêbûn. Di çalakiyan de fikir û ramanên Rêber Apo hatin parvekirin. Li bajarê Fransa Marsîlya ji bi pêşengiya Tora Jineolojî Akademiya Modernîstê Demokratîk semîner pêk hatin. Li Îtalya bajarê Reggio Calabriyê jî di çarçowe civîna herêmî ya girêdayî têkoşîna ekolojîk de ramanên Rêber Apo ên derbar ekolojiyê de hatin xwendin. Li Katalanya bajarê Lleida de jî bi hevkariya Koma Potens Amp Kurdistan, Akademiya Modernîtê Demokratîk û Jineolojî dîtin û nirxandinên Rêber Apo hatin xwendin. Di çalakiya li Barcelona de jî Şano li ser jiyana Rêber Apo lîstika nivîskar Galder Îlstro hate lîstin. Di şanoyê de sê kes ku sê zayînên Rêbertî temsîl dikin hene. Nûnerê yekem cûtkar e, nûnerê duyem gerîla ye û nûnerê siyem jî jinekî fîlozof e. Biriya hunerê kurahiya Konfederalîzma Demokratîk û wateyê şoreşê jî têne şirovekirin. Li Swîsre bajarê Sent Gelanê jî Akademiya Jineolojî û Meclîsa Jin a Helbest Koçerîn Atolyeyê Jin û Serokatî komcivînek amade kirin. Di komcivînê de jî li ser wate û girîngiya Rêbertî û fikrê wî hate rawestandin. Li Almanya paytext Berlînê jî bi pêşengiya Komîteya Jineolojî te ku jinê çalakiyên hunerî çêbûn. Di heman çalakiyan de gotinên Rêbertî, şoreşgerên jin ên Kurd û cîhanê hatin pêşkêşkirin. Berê min ji berê xwe bidin nirxandina Hevseroka KCDK Ewropa. Hevseroka KCDK Ewropa Zubeyde Zumrut got xeta têkoşîna li dijî tecrîtê mezin dibe. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanê li Ewropa Zubeyde Zumrut derbarê tecrîta li Îmralî û çalakiyên li dijî tecrîtê de axivî wiha got, Polîtîka tecrîta li ser Rêber Apo ne asayî ye. Tecrîta mutlaq bûye bingeha krîzên li Tirkiye û Rojhilata Navîn. Di heman demê de jî bûye şantaj û zextekî giran. Zubeyde Zumrut diyar kir ku asta duyemîn a kampanyaya Ji Abdullah Öcalan re Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî dewam dike wiha got, Bi van polîtîkan bi van çalakiyan jî polîtîka tecrîtê teşhîr dibe. Êdî her kes rewşa Öcalan mereq dike û daxwaza rakirina tecrîtê dike. Kurd baş dizanin tecrît li Îmraliyê parçeyek ji polîtîkaya qirkirinê ye. Tirkiye bi pêkanîna tecrîtê hem hiqûqa xwe û hem jî peymanên navnetewî binpê dike û wê hesabê van kiryaran jî bide. Zubeyde Zumrut li ser çalakiyê li Strasbourgê jî got, Li Strasbourgê ji bo nobeta ji Öcalan re azadî ku danzdeh sal in dewam dike û li gelek navendên Ewropayê çalakî çêbûn, bang li CPT û Konsey Ewropa hate kirin. Divê welatên Ewropa li hemberî vê rewşê bêdeng nemînin. Eger bêdeng bimînin hem hiqûqa xwe û hem jî hiqûqa gerdûnî û peymana mafê mirovan binpê dikin. Divê demokrasîxwaz û mirovên hestiyar û xwedî wijdan li dijî vê rewşê dengê xwe bilind bikin. Belê cenazeyê Şehîd Basrî Cîn li Silûpiya hate veşartin. 21 Hezîranê li bejahiyê Elkiyê herêma Şirnexê bi artêşa Tirk a dagirker re şerekî giran qewimî. Piştî herêm bi dijwarî hate paşê jî herêm bi dijwarî hate bombekirin. Di vî şerî de çar gerîlan azadiya Kurdistanê şehîd bûn. Yek ji wan jî Basrî Cîn bi nasnav Brûs Kato bû. Cenazeyê gerîla HPG'ê Brûs Kato piştî hefteyekê şevê din radestî malbata wî hate kirin. Malbat ji bo cenazeyê kurê xwe veşêrin birin navçeya. Silopiyê ya Şirnexê. Li wir jî piştî wecîbeyên olî pêk hatin, cenaze bi tevlîbûna gelek kesan li goristana taxa Ofîsî ya navçe Silopî hate veşartin. Hêjayê bibîrxistinê ye gerîlayên HPG'ê Rûstem Çekdar Kato, Kamuran Gever û Dilsoz Rojhilat jî di hema şerî de şehîd bûbûn. Cenazeyê şehîd Rûstem li Elkê yê Kamuran jî li gundê Hirmî yê Geverê li axê hatin spartin. Yê şehîd Dilsoz Rojhilat jî li nexweşxaneyê Şirnexê tê ragirtin. Malbatên şehîdan serdanên sersaxiyê qebûl dikin. Belê di çalakiyên gerîla de jî heşt dagirker hatin kuştin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê HPG derbarê çalakiyên gerîla û êrîşên dewleta Tirk a dagirker de daxuyanî da. Di daxuyanî de jî wiha hate gotin, Li herêma Metîna gerîla li qada berxwedanê a Dêrgelê 24 ê Hezîranê Bi şêwazê sekvaniyê çalakiyekî li dar xistin dagirkerek hate cezakirin. 25 Hezîranê jî li heman qadê sê çalakî pêk hat. Çalakiyek bi çekên nîv ferdî otomatîk pêk hat, du kon îmha bûn. Du çalakî jî bi çekên giran hatin lidarxistin. Gerîlayan li Dêrgelê 26 Hezîranê jî sê çalakî li dar xistin. Gerîlayan danê nîvro bi çekên giran çalakî pêk anîn. Hêzên Yêja Sarê jî bi şêwazê sekvaniyê çalakiyek kirin, dagirkerek ceza kirin. Ber bi êvarê jî çalakiyekê pêk hat, di vê çalakiya sekvanê de jî dagirkerek hate cezakirin. Gerîlayên heman rojê li qada berxwedanê ya Bêşêrê jî bi li hemberî çeperek, konek û kuzika pikîsî ya dijmin çalakî kirin. Çar dagirker hatin cezakirin, çeperek û çeka nîv otomatîk a pikîsî jî îmha kirin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê jî gerîlayan 25 Hezîranê sê çalakî kirin. Gerîlayan li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi şêwazê sekvaniyê li hemberî dagirkerên dixwestin kamera mobese bi cih bikin, Çalakî kirin, dagirkerek hate cezakirin. Gerîlayên Nêja Serî jî heman rojê li Girê Amediyê projektor û dagirkeran îmha kirin. Li Girê Amediyê jî bi çekê giran çalakî pêk hat. 26 Hezîranê jî gerîlayan şeş çalakî li dar xistin. Li Girê Amediyê di çalakiyê de derb li çepera dijmin ket, her wiha kamera mobesiya dijmin jî hate îmhakirin. Gerîlayên Nêja Serî jî li Girê Amediyê bi şêwazê sekvaniyê kamera mobesiya dijmin îmha kir. Li heman qadê bi çekên giran jî Çalakî pêk hatin û derb li çepera dijmin ket. Gerîlayan du kamereyên mobesî yên dijmin îmha kirin. Derbarê êrîşên dijmin ên bi teqemeniyên qedexe de jî HPG wiha got, 25 û 26 Hezîranê li herêma Şehîdîlî a Rojavayê Zapê tunelên şer ên li qada berxwedinê a Girê FM sê caran bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Her wiha 25 26 Hezîranê li herêma Xakurkê qadên Kendekola, Goşînê, Girê Rostî, Berbizina, Şehîd Şerîf li herêma Zapê, qada berxwedanê ya Şehîd Îbrahîm carekê, li herêma Garê qadên Xêrê, Sêdarê, Girê Zengilê, Zêvkê û Girê jî pênc caran li herêma Metîna qadên berxwedanên Bazê, Bazê, Bêşêlî, Serê Metîna pênc caran li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê, qada berxwedanê a Girê Bihar sê caran Bi giştî 21 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Belê bi kuştinê gef li gundên herêma Mawa tê xwarin operasyona leşkerî ya 18 Hezîranê li herêma Mawa gundê Xirbêkurê hatibû destpêkirin heta bi bejahiya navçeya Kercewsê belav bû dewam dike. Piştî tevgera dagirkeriyê jî waliyê Êlihê heta sisê tîrmehê ketin derketina ji herêma tevgera dagirkeriyê li heye qedexe kir. Piştî qedexeya walîtiyê jî balafirên şerên dewleta Tirk derdora gundê Xirbêkurê bombe kir. Ji ber bombabarana giran jî xaniyên gundiyan deristin û wesayîtek hate parçekirin. Dorpêça leşkerên a li gund dewam dike, gundî nikarin biçin nava bax û baxçeyên xwe. Mela artêşa Tirk avêt ser gundê Kêstî û nasnameyê gundiyan jî kontrol kir. Êrîşên artêşa Tirk ên bi konsepta êrîşên dagirkerî û qirkinê li Metîna, Zap û Avaşînê hate destpêkirin ji 19 Nîsana 2021 û vir ve dewam dike. Rojane bi çekên kîmyewî, teqemeniyên Qedexekirî dronên bombabarkirî balafirên şer sîha êrîşên xwe dewam dike. Gerîlayên Azadiyê yên Kurdistanê jî bi çalakiyan bersivê didin êrîşan. Artêşa Tirk 22, 23, 24 Hezîranê weseytên zirxî Cebilxane leşker veguhest navçeyê Amediyê a Dihokê û nahiya Kanîmasî. Li gorî agahiyên ji çavkinên xwe cî hatine wergirtin, dewleta Tirk şeva 24 Hezîranê bi dehan leşkerên bi çek avêtin ser gundê Kesteyê li nahiya Kanîmasî. û nasnameyê gundiyan kontrol kirin. Li gorî agahiyên agahiyan artêşa Tirk a dagirker. Ev yek di çarçowe lêgerîna li herêmê de kiriye. Li aliyê din hate ragihandin ku leşkerên Tirk ji baregeha leşkerî ya li Girê Jûrê gundê Kestê xwe berdana nava gund. Ji bo artêşa Tirk li ser girê gundê Kestê baregehekê çêbike, pdk meha Gulanê makîneyên kar derbasî herêmê kiribû û ji bo artêşa Tirk jî baregehekî nû ava kiribû. Li herêma ku hefteya dawî êrîşên dagirkerî û qirkirinê zêde bûne, artêşa Tirk li gundan bendên kontrolê danîne. Nasnameya gundiyan ji bendên kontrolê derbas dike û kontrol dike. Di dîmenên li ser platforma medya dîjîtal ku Xelkê gund parve kirine, tê dîtin ku leşkerên dewleta Tirk nasnameya xelkê Başûrê Kurdistanê kontrol dikin. Têkildarî mijarê hikûmeta herêmê hîn jî daxuyaniyek nedaye. Hejmara xwe ya hejmara xwe ya hejmara zelal nayê zanîn lê belê tê texmînkirin ku artêşa Tirk a dagirker bi alîkarî û piştevaniya PDK'ê heta niha 120 baregehên leşkerî ava kiriye. Li gel vê Artêşa Tirk bi 35 kîlometreyan ketiye nava xaka Başûrê Kurdistanê û dagir kiriye. Belê gerîla li Metîna lê da artêşa Tirk bi helokopteran termên leşkerên xwe dibe Culemêrgê. Li gorî agahiyên ji çavkaniyên taybet hatin wergirtin, gerîlayên Azadê Kurdistanê li Metîna li dijî Leşkerên artêşa Tirk a dagirker çalakiyê bi bandor li dar xistin. Di encamê de gelek leşkerên dagirker hatin kuştin û termên artêşa Tirk termên leşkerên xwe jî bi rêya helîkopteran dibin Culemêrgê. Herwiha li gor heman çavkaniyên artêşa Tirk a dagirker derbên giran ji gerîlayên Azadê Kurdistanê dixwe, termê leşkerên xwe bi rêya helîkopter û ambûlansa vediguheze nav Nexweşxaneya Dewletê a Culemêrgê derbarê tevgera leşkerî ya dagirkirinê de jî li herêma Metîna HPG ragihand ku gerîlayan di 23 û 24 Hezîranê de bi çekên giran li dagirkeran xistine û konteynerên dagirkeran jî rûxandine. Belê ji bo fermandar Bêrîtan Nûrhak li herêma li Mehsertê ya girêdayî Mêrdînê Merasimê sersaxiyê pêk hat. Tenê çiya partî dema digotin wisa min de di însan de di hundirîn de çawa dihat avakirin sankî azadî ye. Yanî ez gihaştima azadiyê û min her bi nav çiya de jî vê coşê her vê hêcanê jiyan kir. Kî ji bo min ti carê ev coş ev hêjan qut nebû, ti carê kêm jî nebû û ti carê tewdî jî çênebû. Ji ber ku her vê hezkirinê mezinbûn çêbû lêgerîn heme ew bûn ê taybetî jî ew diha cudatir dibûn. Belê artêşa Tirk a dagirker li herêma Mawayê Heskîfê derket tevgera dagirkeriyê. Jina jîr û wêrek Bêrîtan Nûrhak Çiya fermandarê wê qadê bû. Di navbera gerîla û dijmin de şerên dijwar diqewime. Fermandar Bêrîtan Nûrhak Çiya ji bo nekeve destê dijmin bombe di xwe de diteqîne û bi fedayî diçe ser dijmin. Endama Fermandariyê Eyaleta Gabarê Bêrîtan Nûrhak Çiya bi navê xwe yê din Sultan da bi vî rihê heta henaseya xwe yê dawî li dijî dijmin li ber xwe dide û şehîd dibe. Bêrîta Nûrhak Çiya timî wateyekî mezin dida gerîlatiyê, her kêliya li çiyayan jî bi eşqekî mezin jiya. Her erka jê re hate dayîn bi cidiyetêkê mezin pêk anî, ji dil pêşwazî kir û bersiva wê da. Bi eşq çû ser karê xwe, dilê hevalên xwe geş kir û rûyê wê yê ken jî bi rûyê xwe yê ken jî hêz da heval û hogirên xwe. Ji bo fermandarê hêja li gundê Şêx Mehmûd a Mehsarta Mêrdînê merasîm pêk hat. Gel rev bi rev berê xwe da gund, di şexsê Şehîd Berîtan de şehîdên doza azadiyê bi bîr anî, ji malbatê re, ji gelê Kurd re sersaxî xwestin. Belê di dewleta Tirk a dagirker li herêma Mawa ya Batmanê ev deh roj in terorê dimeşîne bi kuştinê gefan li şêniyên herêmê dixwe. Walîtiya dagirkerê dewleta Tirk li Batmanê 18 Hezîranê herêma Mawa ya Batmanê weke herêma qedexeyê ragihand. Piştî wê Bi tevlîbûna bi hezaran esker û cerdevanan li herêmê tevgerekî êrîşê dest pê kir. Ev tevgera dagirkerî li derdora Heskîf û Kercewsê tê berfirehkirin. Artêşa Tirk ji wê roje ve li herêmê terorê dimeşîne, gund hatine dûrpêçkirin, destûr nadin gundî biçin nava bax û baxçeyên xwe. Leşker gefên kuştinê li wan dixwin. Ev deh roj in bombebaraneke dijwar heye, gundî banga hestiyariyê li raya giştî dikin û dixwazin Demildest dawî li vê zilmê were anîn. Belê endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karayilan bû mêvanê radyoya me Radyoyê Dengê Gel. Murat Karayilan tecrîda li Îmraliyê berxwedanê Rêber Apo, girîngiya meha Hezîranê û wateya çalakiya fedayî a Zîlan, pergala xespê ya qeyûm û şewata li Şemrex û Çinarê bi berfirehî nirxand. Murat Karayilan ji kesên di şewatê de jiyana xwe ji dest dane re rehmet, ji xizmên wan re jî sersaxî xwest. Murat Karayilan got, Li Kurdistanê dagirkerî heye. Ya li Şemrex û Çinarê bû ne şewate şewitandin e. Bernameyê taybet îro li gorî dema Kurdistanê hûn dikarin saet di hijdan de di radyoyê Dengê Gel de guhdar bikin. Li her derekê ev dubendî civaka Kurd, Kurdistan wek sinifa duyem dîtin xwe xuya dike êdî van nêveşirtine. Vaya berçav e. Bi esasî siyaseta ew ê meş. Nûlûfer Koç got li Ewropa kilîda çareseriyê bi Kurdan re ye. Berpirsa têkiliyên derve a KNK'ê Nûlûfer Koç encama hilbijartinên Parlamena Ewropa li Ewropayê nirxand û got, Fransa û Almanya motora Ewropayê ne. Lê me dît ku di hilbijartinên dawiyên Ewropayê de partiyên rastkir ango nijadperest derketin pêş. Vê jî hîna destpêkê de Ewropa kire nava krîzê. Ango siberojên Ewropayê zêde zelal nîne. Nûlûfer Koç destnîşan kir ku nedewperestî mirovahiyê ber bi sedsala navîn ve dibe û got, Li Ewropa jiyan teng dibe. Bi taybetî li Almanya û Fransa demokrasî têk diçe. Bi taybetî ciwanên Kurd têne girtin. Saziyên Kurd dikine hedef. Dijminatiya li dijî biyaniyan biyaniyan jî Ewropa ber bi tunelekî tarî ve dibe. Li gorî min li Ewropa serdema zêrîn a Kurdan e. Ji ber vê tenê Kurd bayê guhartin û veguhartinê dikar dikin pratîkê. Têkoşîna azadiya Kurd jî xwedî paradigma Rêber Apo ye û rêya siyemîn e. Deriya Ewropayê hatiye girtin. Lê bi kilîda bi Kurdan re tenê behsa teoriyekê nakim. Li Ewropa, li Bakurê li Rojava biborînin. Li Bakurê Kurdistanê li di hilbijartinê dawî de peyam hatin dayîn. Di encamê de Erdogan piştî 22 salan têk çû. Têkçûna Erdogan têkçûna paşverûtiya tevahiya Ewropayê ye. Ev tê wateya ku hêvî gelê Kurd e, paradigma Rêber Apo ye. Nîlûfer Koçerî dawî got, Yekperêzî ne çareserî ye. Pergala netew-dewletê jî civakan dirizîne. Anha dibêjin cîhan ber bi şerê siyemîn ve diçe. Ji xwe şerê siyemîn ê cîhanê dest pê kiriye û hatiye dîtin ku çarenûsa pêşerojê mirovahiyê di rêya siyemîn ya Rêber Apo de ye. Divê Kurd mezin bifikirin da ku serketina xwe misoger bikin. Belê li Qereyaziyê kesek hate binçavkirin navçeya Qereyaziyê Erzurumê welatiyê bi navê Servet Kamiş di saetên serê sibê de hate binçavkirin. Di serdegirtinê de deriyê malê ji aliyê polîsên dewleta Tirk ve hate şikandin. Servet Kamiş birin navenda polîsan ya bajêr. Li herêma xaniyên komî yên bazirganê navçe Erxeniyê ji ber têlên ceyranê şewa derket. Li herêma xaniyên komî yên bazirgana Taxa Adnan Menderes a navçeya Erxeniya Amedê bagerê têlên ceyranê hejandin. Têlên ji hev ketibûn sedem ji hev ketibûn bû sedema derketina şewatê. Şewata derketî jî zirar da bax û baxçeyên welatiyan. Tîmên agirkujiyê bi alîkariya welatiyan şewat vemirandin. Têlên ji ber li hev ketine veqetiyene û ketine erdê. Hêj nehatine rakirin. Di heman herêmê de jî berê niha ji ber têlên ceyranê şewa derketibû. Hate zanîn ji ber zirara çêbûyê DEDAŞ tazmînat daye mexdûran. Belê gel li ber DEDAŞ'ê li hev kom bû. Rêveberên dem Partiya Amedê têkildarê şewata li Çinar û Şemrexê li ber hevpara DEDAŞ'ê daxuyanî da. Rêveberên DBP û gel destek dane daxuyaniyê. Di destpêkê de Hevserokê DEBAP'a Amedê Mehmet Şîrîn Gürbüz axivî û got, Desthilatdara AKP'ê bi qeyûman saziyên ku xizmeta gel dikirin firotin. Qeyûman li cihên ku destliser kirin tu kar nekirin. Ji ber vê çendê dema ku li herêmê li herêma şewatê afet û karaset çêdibin kesek nîne ku bi hewara gel ve bibezin. Ev siyaseta taybet ya şerê qirêj e. Hevseroka dem Partî ya Amedê Pinar Sakik jî daxuyanî xwend û got, Şewat ji ber xemsariyê DEDAŞ'ê derket. Li hemberî vê karasetê Hîna jî tedbîr nehate girtin. Desthilatdarî bi xemsarî û berpirsyarî tev negeriya û di paşerojdan de jî wê tofanên bi vî rengî derkevin holê. Armanca DEDAŞ'ê û desthilatdarî ew e, sûcên DEDAŞ'ê veşêrin. Heta îro rayedarekî daxuyaniyek nede û berpirsyariyê DEDAŞ'ê neaniye ziman. Parlamentera dem Partiyê. Adalet Kaya jî got, Pêwîst e DEDAŞ were kontrolkirin, berpirsyariya hemû rayedaran di mirina 15 welatiyan de heye. Em ê ji bo hesab pirsînê têkoşînê bikin. Divê xisara madî û manevî ji holê bê rakirin. Ji bo vê jî divê edalet were pêkanîn. Meleyê Kurd ketin ber lêpirsînekê din ji ber sedemên xwendina xutbeyên bi Kurdî, tayîna weazên ango dayîna weazên bi Kurdî û alîkariyê bi malbatên hewcedar derbarê 23 endamên Komeleya Alîkarî û Piştevaniya Alimên Olî di Ayderê de Bi îdiaya endamtiya rêxistinê û propaganda rêxistinê doz hatibû vekirin. Rûniştina dozê li çardemîn Dadgeha Cezaya Giran a Adliya Stenbolê Çağlayanê pêk hat. Serokê Komeleyê Ekrem Baran û parêzer di rûniştinê de amade bûn. Şandeyê dadgehê da zanîn ku derbarê çar kesên tên darizandin re lêpirsînekî nû hatiye destpêkirin. Parêzer Mesût Orak xwest ku îdiaya kesên qertên alîkariyê belav kirine dane kesên têkiliya wan bi rêxistinê re heye were lêkolînkirin. Her wiha Orak xwest ku kesên alîkariyê wergirtine jî Bên guhdarîkirin şande dadgehê got ku dê daxwaza guhdarîkirina kesên alîkariyê wergirtine binirxîne û ji bo lêkolînkirina lêpirsînê derheqê çar kesan de jî ku hatiye vekirin, rûniştina dozê taroqî sisê û çarê cotmeyê kir. Belê CPT got dewleta Tirk dixwaze xaka Herêma Kurdistanê dagir bike. Tîma Rêxistina Avakirina Aştiyê Civakî Amerîka li Kurdistanê Iraq CPT derbarê sewketa leşkerî artêşa Tirk ya li nava Başûrê Kurdistanê daxuyanî da. CPT diyar kir ku leşkerên Tirk nava gundên Kêstê, Ardana, Çelkê, Babirê, Orê, Sererûya li bajarokê Kanîmasî hatin dîtin. Xelkê van gundan nikarin çandinê û lawirwaniyê bikin. CPT da zanîn ku armanca artêşa Tirk ew e xwe bigihîne çiyayê heft tebeq yê li navçeya Şêlazê û paşê jî rêzê çiyayên Garê dagir bike. Endamê Tîma Rêxistinê CPT ya Kurdistanê Iraqê Kameran Osman jî got artêşa Tirkiyê di navbera barêgeh û navendên leşkerî yên ku Di sala 2021 de li herêma herî bilind a Kanîmasê bi cih kirine rêyekê çêdike. Di nava sê rojên borî de jî nêzîkî hezar leşkerên Tirkiyê di baregên leşkeriyê Girê Barûx de hatine bicihkirin. Girê Barûx Baregeha Girê Barûx jî di sala 1997 de li Başûrê Kurdistanê hatiye avakirin. Kameran Osman got, Şêniyên bi dehan gund û navçe di nava metirsiyekî mezin de ne. Bi sedan gundî koçber bûne. Eger desthilatdarîya herêmê û Bexda dengê xwe bilind nekin, wê beşek girîng ji Başûrê Kurdistanê bikeve bin dagirkeriyê dewleta Tirk û kes nikaribe ji wê herêmê derxîne. Belê 103 malbatên din vegeriyan Şengalê li gorî zanyarên îro Komalgeha Şariyê ya bajarê Dihokê 103 malbatên Êzdiyên li dervê kampan vegeriyan Şingalê. Hate gotin ku ji bo vegera wan malbatan Çend rêxistinek alîkarî kirine û ji bo her malbatekê vedigere 1850 dolar alîkarî didin. Beriyan ha jî Wezîra Koç û Koçberan a Iraqê Îvan Fayeq ragihandibû ku heta dawiya meha Hezîranê wê tevahiya kampên koçberan ên li sînorê parêzgeha Silêmaniyê werin girtin. Herwiha heta dawiya Tîrmehê jî wê tevaya kampên koçberan ên li Başûr Kurdistanê Iraqê bêne girtin. UNAMê jî got ji bo hilbijartinekî serketî li herêmê anku Başûrê Kurdistanê em ê li gel komîsyonê kar bikin. Nûnertiya Netewî Nêkbûye li Iraqê ragihand ku ew diyarkirina dema ji bo hilbijartina Parlamena Başûrê Kurdistanê destek dikin. Berdevkê Serokatiyê Demborî ya Herêma Kurdistanê Dilşad Şawab got, Bîstê Cotmehê îsal ji bo hilbijartina dema şeşan a Parlamena Başûrê Kurdistanê hatiye diyarkirin. Nûnertiya Netewên Yekbûyî ya ji bo alîkariya Iraqê UNAMI jî derbarê diyarkirina dema ji bo hilbijartina Parlamena Başûrê Kurdistanê de daxuyaniyek da û got ku ew ê li gel Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinên Iraqê û hemû sazî û dezgehên pêwendîdar ji bo serketina hilbijartinê kar bikin. Belê jin ji Festîvala Sakînê Cansiz re xwe amade dikin. Amadekariyên ji bo Festîvala Jinê ya Sakînê Cansiz ya yazdan ku wê roja Yekşemê li Swîsra bajarê Zûrihê pêk were dewam dike. Hate diyarkirin ku nêzî sih sazî û însiyatîfê jinan piştgirî didin festîvalê. Hevseroka CDKS Dîlan Çetînkaya derbar amadekarên ANF'ê de got, Gelek rêxistinên jinên femînîst û partiyên siyasî wê tevlî festîvalê bibin. Ji bilî wê Em weke jinên Kurd jî li malan digerin û jinên Kurdistanê û dostên xwe vedixwînin festîvalê. Aktîvîsta YJKS Hatîce Kandal jî got, Li her derê otobûs hatine amadekirin, ji qada Cenevê jî otobûs amade ne. Em ê roja Yekşemê tevî gelê xwe li qada festîvalê bin. Ji kantona Valaisê jî berdevka Meclisa Jinên Kurd Dîlan Pinar da zanîn ku ew bi serdana malbatan jinan vedixwînin festîvalê û li her qadê jî Wesayît hatine amadekirin, em ê bi xurtî tevlî festîvalê bibin. Belê li Dîlokê di qezayê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Li navçeya Nûrdaxê ya Dîlokê li ser rêya navbera Tarsûs Edene Dîlokê de rêza qeza çêbû. Hate zanîn ku di qezayê de du otomobîl di navbera du tiran de mane. Ji kesên di otomobîlê de sê ji wan jiyana xwe ji dest dan, yek jî birîndar bû. Cenazeyên her sê kesên di wesîtên de asî mabûn, Ji hêla komên agirkujiyê ve hatin derxistin û birin morga Saziya Tiba Edlî ya Mereşê. Bülent Aydin Işık ji bo tedawiyê rakir nexweşxaneyê, têkildarê qezê lêpirsîn dest pê kir. Belê hejmara parlamenterên heft bajaran guharê. YSK'ê di çarçoveya daneyên nufûsê de hejmara parlamenterên heft bajaran guhart. Desteya Hilbijartinê ya Bilind YSK'ê di çarçoveya daneyên nufûsê de Li hin bajaran hejmara penaberan guheriye. Li gorî tabloya dabeşiyê jî hejmara parlamenterên Bursa, Eskîşehîr, Dêrsim û Bayburtê zêde bûne. Yên bajarî yek parlamenter li her bajarî yek parlamenter zêde bûye. Li Stenbolê du du parlamenter kêm bûn, li Hatay û Kütahyayê jî parlamenterek kêm bûye. Belê Îsraîlê başûrê Sûriyê topbaran kir, sê kuştî û 11 birîndar hene. Ajanseke hikûmeta Şamê ku agahiyên xwe ji çavkaniyên leşkerî wergirtine ragihand ku artêşa Îsraîlê gelek dever li başûrê Sûriyê topbaran kirine. Navenda Çavdêrî Mafên Mirovan jî ragihand ku di êrîşê de sê kes hatine kuştin, 11 kes jî birîndar bûne. Li gorî navendê, Îsraîlê navenda xebatan a saziya Cîhad El Bena ya Hizbulaha Lubnanê ya li herêma Seyde Zeyneb a nêzî Şamê topbaran kiriye. Di heman demê de hate zanîn ku gelek welatî bi bermahiyên mûşekên parastina hewayê Sûriyê yên li serê sivîlan ketine jî birîndar bûne. Belê li Bolîvyayê komekê leşker hewl dan derbê bikin yekîneyên girêdayî General Jose Zuniga bi çekên giran û wesêtên bi zirx avêtin ser avahiyê serokatî û avahiyên dewletê yên li navenda paytext La Pazê. Hewldana darbeyê neçû serî. Lîderê derbe darbeyê General Juan Jose Zuniga hate binçavkirin. Piştî binçavkirina Juan Jose Zaniga, leşkerên darbeker jî vekişan. Kontrola paytextê dîsa ket destê polîsan. Serokê dewletê Luis Arce darbe şermezar kir û xwest darbeker rêz nîşanê demokrasiyê bidin. Piştî serokê berê çepgir Evo Morales gotibû ew ê sala bê bibe namzed, rageşiya li Bolîvya zêde bû. Evo Mariles, Morales, bo birînin, torê yekema hilbijartina sala 2019 qezenc kiribû. Ji ber sedema ku artêş li dijî derketibû, îstîfa kiribû pê re jî derketibû dervê Bolîvyayê. Piştî Luis Arce bûbû serok, bi salekî dîsa vegeriyabû welatê xwe. Di heman demê de li Pakistanê jî ji ber germê di şeş rojan de 568 kesan jiyana xwe ji dest dane. Başûrê Kurd Pakistanê hejmara welatiyên ji ber germahiyê jiyana xwe ji dest didin her ku diçe zêde dibe. Serwîsa ambulansan a welêt ragihand ku rojane derdora sih wan jî 40 kes di kesan dibin morga bajarê Karaçiyê. Lê di şeş rojan de nêzî 568 kes jî birine morgê. Ji vana 141 jî tenê di roja sêşemê de jiyana xwe ji dest dane. Hate gotin di navbera 23 Heziran û 26 Heziranê de 267 kesên ku germê li wan dane birine nexweşxaneya sivîl a Kaçariyê û ji vana ji danzdeh jê jiyana xwe ji dest dane. Belê em hatin dawê bultena xwe bi xatirê we dem baş. Endamê.